Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Dîsa ji kîtaba Rebbê Alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye Qurana pîroz em gihane sûretê Gafir ayeta hîvdeha. Sûretê Gafir ayet 17. Navekî vî sûretî dî jî heye bi sûretê Mu'min. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê wiha emir û ferman dike. Divê el yewm ha îro yanî roja qiyametê tucza kullu nefsin bîma kesebet. Her şexs ew ê were cezakirin bi tişta ku li dinyayê bi dest xistî. Eger qencî eger xirabî ew ê cezayê kirinê xwe ew ê bibînî. La zulme el yewm. Îro zulm li ti kesî nayê kirin. Zulm li ti kesî nayê kirin. Innallaha serî'ul hisab. Allah Teala zû hîsab bi ebdê xwe re dibînê. Yanî tevekê mexlûqatê xwe hesab bi wa re dibînê di demeke hindik de. Ya Muhammed we enzîrhum van kafira bitirsêne hişyar bike yewmel azîfetî ji wê roja nêzîk yanî roja qiyametê. Qiyamete nêzîk e. Qiyamet a nêzîk e. Wa ji wê roja nêzîk wa bitirsêne. Wexta ku îzil qulûbû ledel henacirî ku rih, qelb tê qirikê yanî tirs digihe heta vê dirê. Yanî wilo qelbê wa dike ku yanî wilo derkeve. Ji tirsa tu bêqey yanî hindik maye devê ware derkevî. Û kazimîna û halûkonê wa hem a bi kul û derd in, a xemgîn û mehzûf in, a bi qehr in. Ma lizalimîne min hemîmin ji zaliman re ti dostek nîne. Ti alîkarvanekî ku hej wa bike, wela şefî'in yuta' û şefaetkarekî ku îtaa wî were kirin û şefaeta wî qebûl bibe, ti kes nîne ku şefaetê ji wa re bike, yanî wa ji ezabê Allah Teala wa xilas bike roja qiyametê. Ya'lemu xaînetel e'yunî Allah Teala çavê xaîn Nas dike, dizanê. Allah bi çavê xayîn zanê. Yanî kî çavê wî xayîn e, yanî gunehkar e, asî ye. Allah Teala pê zanê. Ev çav guneha dike, nake, li heramiyê dimêzênê, namêzênê. Allah Teala pê zanê. Wa ma tuxfî sudur û Allah Teala bi wa tiştê ku sing Yanî dil dibe şêrê, Allah bi wa jî zanê. Wallahu yaqzî bil heqqî Allah Teala bi heqiyê hukm dike. Hukmê Allah Teala yanî qanûna Allah Teala hemû heq e. Niha jî qanûna ku şiyandiya Îslam, dînê Îslamê ev Quran heq e. Ev qanûnê di vir de heq in. Çi qerar dabê heq ew e û roja qiyametê jî wê bi heqiyê ew ê hukm bike. Lê wellezîne yed'ûne min dûnîhî Ewanê ku îbadet ji xeyrî Allah re ji hineke dî re dikin. La yeqzûne bi şeyin ew bi ti tiştî qenc hukm nakin. Ew bi ti tiştî hukm nakin. Îro vanê kafir bi çi hukm dikin? Dibê em ê îbadet ji xeyrî Allah ji hinek însanê weke xwe re kin. Allah Teala hukm bi heqiyê dike. Dibê îbadet ji min tenê re bikin. Lê avana hukm avanê ku ji xeyrî Allah îbadet ji tiştine dî re dikin ew bi ti tiştî qenc hukm nakin. Innallah huves-semî'ul basîr. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî dibînê. Ewelem yesîrû fil arzî Ma qey ev kafir ji xwe re ser wê erdê nagerin? Ma qey ji xwe re nameşin? Bila bigerin ji xwe re. Digerin. Feyenzurû deqene bibînin ji xwe re. Keyfe kane aqîbetullezîne kanû min qeblîhim Aqûbeta va kafirê beriya wana çawa bû deqene ji xwe re bibînin. Îbret bigirin. Ev kafirê beriya wana bê çilo me bire hilakê, em ê we jî wilo birine hilakê ey kafirno. Evan kafirê berê kanû hum eşedde minhum quwweten Qeweta wan ji yê niha zehftir bû, dijwartir bû. Wa asaran fil arzî û bêhtir erd ava kiribûn, avayî û eser tê de çêkiribûn. Û dîsa jî feaxezehumullahu bizunubihim Allah Teala bi sebeb gunhê wan, bi sebeb wê kafirtiya wan wa girt, ezab ji wan re şiyand. Wema kane lehum minallahi min waq Ji wan re nîne ji xeyrî Allah yekî ku wan ji ezabê Allah Teala xilas bike. Kesekî ku wan ji ezabê Allah Teala biparêzênê xilas bike kes tune bû. Yanî ey kafirno yaw de ji xwe re bigerin li ser wê erdê. Niha jî bila bigerin. Kafirê beriya wana bê me çi anî serê wana, aqûbeta wa bû çi? Ev kafirê berê ji ê niha qewettir bûn. Qeweta wa zehftir bû. Bêhtir erd ava kiribûn, avayî bê, sinet bê, filan. Ez serê wa xuyan in. Meselen niha vî zemanî Ew vînc û dozêr û gepçe û tiştê wilo digel ku çêbûne jî hê jî sinetê ku ê wayê berê kiriye niha nikanin bikin. Ez serê wa mêzênin ciyê dîrokî ciyê tarîxî. Avane Allah Teala dibêje wa qewettir jî bûn û eserê wayê li erdê zehftir jî bû ma wa birê hilakî. Çima Çima ev kafirê beriya we jî me birine hilakê? Zalike sebebê wê ew a, Bi'ennehum kanet te'tîhim rusuluhum bilbeyinatî, Resûlê wan, pêxemberê wan dihatin ji wan re digel delîl û mucîzaya, lê fekeferû înkar dikirin, dibûne kafir. Yaw çima me ezab ser wan de şiyand? Ê me pêxember ji wan re dişandin. Resûl ji wan re dihat, bi wî resûlî kafir dibûn. Ew resûl red dikirin, înkar dikirin, neyartî pê re dikirin. Li pey şopa wî nedimeşiyan. Îdî feaxezehumullah Allah Teala bi wan girt, yanî ezab ser wan de şiyan. Innehu qewiyyun û şedîdul îqab. Allah Teala î qewî ya. Î bi qewet e û şedîdul îqab ezabê wî dijwar e. Ezabê wî ji kafiran re dijwar e. Her tim dibe ya rehma Xwedê zehf e. Temam rehma Xwedê zehf e ji kê re? Ji bawermendan re zehf e. Lê Allah Teala şedîdul îqab cezayê wî jî giran û dijwar e. Ji kê re? Ji kafiran û gunehkaran re. Bila şeytan we nexapêne nebe ya guneh bike te ji xwe rehma Xwedê zehf e. Ê de cehenema Xwedê jî heye. Cehenem ji bo çi ye? Ji bo kafira, ji bo zalima, ji bo müşrika ye. Weleqed erselna Mûsa biayatina Wellahî muheqeq me Mûsa digel ayetê xwe me şiyandin. Nih mucîze Allah Teala dabûne Mûsa pêxember. Ve sultanên mubîn û bi wan delîlên eşkere. Wan delîlê eşkere. Me Mûsa bi pêxembertî me şiyand digel ayetê xwe û digel wan delîlên eşkere. Me şiyande ji kê re? Îla Fîr'ewne we Hamane we Qarûn. Me Mûsa digel ayetê xwe me şiyande cem Fir'ewn, me şiyande cem Haman û me şiyande cem Qarûn. Ev her sê giregirê bajarê Misrê bûn, welatê Misrê. Fîr'ewn ê ku qanûn û yonetim ser serê wa çêdikir, îlah û rebîtî îdîa dikir. Haman serokê wa yê eskeriyê bû. Qarûn serokê wa yê xezînê bû. Ev her sê pevra taxût û îlahtî û rebîtiya Misrê li ser serê milet îdîa dikirin. Allah Teala dibê me Mûsa şiyande bava her sê giregir û pêşîvana got dawa wa bikê ba la îlahe îllallah be werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Ji ti kesî dî re îbadet nekin. Heqê îlahtiyê ne ji te re ye ey Fîrewn. Fîrewn digot ez îlahê we me, Fîrewn digot ez Rebbê we me. Digot ji we re ji min pê ve tu îlahê we nînin. Digot Rebbê we yê herî bilind û mezin ez im. Yanî ez ê îlahtiyê li we re kim, ez ê qanûna ji we re çêkim. Mane îlah yanî ez ê qanûna ji we re çêkim. Hûn ê hakimiyeta min li ser xwe qebûl bikin. Hûn ê îtaat û teslîmiyetê ji qanûn û nîzam û xwestekê min re, emr û fermanê min re hûn ê bikin. Ê wextê ku êdî me Mûsa û Harûn me şiyan de bal ve her sêka ve, feqalû gotin sahirun kezzabun ji Mûsa re gotin ku ev Mûsa ku sihîrbazekî virrek e. Virra dike, ne pêxember e û sihîrbaz e. Felemma caehum bilheqî çi zemanê ku Mûsa hate cem wa bi heqiyê, Min indîne ji cem me, ji cem me heqî ji wan re anî û îdî hineka jî îman bi Mûsa anî. Qalû gotin, Uqtulû, bikujin Firewn û Haman û Qarûn, emir û ferman di meclisê û serayê de derxistin, got bikujin ebna'ellezîne amenû me'ehu, Kurê wayê ku pêre îman anîne zarwê wayê kur bikujin, westehyû nîsaehum û zarwê wayê keç sax bihêlin. Wilo gotin. Wilo emir kirin. Wa ma keydul kafirîne îlla fî zalalin. Pîlana kafira Ku di eleyhiyê pêxembera de û dînê Allah Teala de çêdikin pîlanê wa hemû pûç derdikevin. Ew pîlana dikin pîlanê wa hemû pûç derdikevin. Yanî nikarin bi Allah Teala re herbê bikin bê em ê zora Allah Teala bin. Na. Allah Teala wê her tim xelebetiyê bike. Lê di bêhna Xwedê Teala feraha belkî çend salekê, deh sala, 20 sala, sed salî ev kafir zulma xwe dike. Li ser erda Allah Teala hebûna Allah Teala weke ku tune ye. Qanûna wî, pêxemberê wî, dînê wî nas nake. Ew qanûn û nîzama ser serê milet çêdike. Milet ji xwe re dike ku îtaetê bikin. Lê belê taliya talî Allah Teala wa dibê hilakê. Weqala Fîr'ewnu Û Fîrewn got, Zerûnî eqtul Mûsa. Got, Mehêlin, dev ji min berdin, ez Mûsa bikujim. Welyed'û rabbeh û bila bakê Rabbê xwe. Bila Rabbê wî wî ji destê min xilas ke. Yanî li vê dê Firewn henekê xwe pê dike yanî. Rabbê wî nikarê tiştekî jî bike. Ez ê wî kujim û nikarê wî ji destê min xilas ke. Înnî axafu, Firewn got ez ditirsim en yubeddîle dînekum. Firewn got ez ditirsim got ev Mûsa dînê we biguherênê, dekîşkê. Mesela dînekî Firewn hebû. Her qanûnek dînek e. Her nîzamek dînek e. Fîrewn jî dînek çêkiribû. Dîn mane wî çi ye? Qanûn û yasa. Kîjan serok û mezinê qebîlekê, eşîrekê, gundekî, bajarekî, dewletekê. Qanûnekê ser serê wî miletî çêkê, ew xwe dikê îlah, ew xwe dikê Reb. Milet jî wa qanûna wetê ku qebûl bikin, wî ji xwe re dikine dîn. Wî ji xwe re dikine dîn. Ew jî dînê wa ye. Fîrewn dînek ser serê miletê Misrê çêkiribû. Got ez ditirsim got ev Mûsa we ji dînê we we derxê, we dînê we biguherênê. Yanî vî dînê ku min ser serê we çêkiriya, van qanûn û nîzamê ku min ser serê we çêkiriya we rake û ew êdî qanûnê xwe ê ku ji cem Allah Teala aniye yanî dînê Allah Teala bike hakim. Ew yan jî en yuzhîre fil arzî fesad. Ez ditirsim ku li ser wê erdê fesadiyê bike. Yanî kuştinê bike filan bêvan. Ya mezin e Firewn zulmê dike, fesadiyê dike, qanûna Allah Teala qebûl nake, ew qanûn û nîzama çê dike, ew kuştinê dike, ew Benû Îsraîliya zulmê li wa dike, ya xwe em behs nake, divê wela wê fesadiyê bike. Niha jî dewletê Amerîka û Îsraîl Ewropa wilo dikin. Niha jî yê bê em ê dev tavêjine Mislimana, dixwazin ku Mislimana, ji xwe dewletê Mislimana nînin, dewlet nînin yanî. Hinek çend hem Mislimanê ku hene jî ev Amerîka û Îsraîl, Ewropa, NATO wê va Mislimanê çendekê Mislimanê ku hene jî wa terorî bidê îlankirin û yê bê Îslam wehşet e û Îslam nizam çawa ye û nizam çawa ye û Amerîka hemû deverê dinyayê kiriye gola xwînê. Îro ev sîlahê mezin, kîmyasal bin, atom bûn, fûze bin, ev teyare bin, ev gemî bin, va çekê mezin Amerîka û Îsraîl va çê dikin, belê. Wa li ku dê dişixulênin? Ana ewqa sîlahê ku çê dikin dişixulênin, naşixulênin, belê dişixulênin. Ê bi wa sîlaha dinya hemû xira kirin. Behsa ya xwe nakin weke Firewn bê çi anîbû serê Misirê, îro Firewnê dinyayê Amerîka û Îsraîl NATO û ev xulamê NATOyê. Ev dewletê Rojhilata Navîn jî xulamê NATO ne. Xulamê Amerîka û Îsraîlê ne. Hemû bi hev re qanûnê Allah Teala rakiriye û ew qanûn û nîzamê xwe ser serê dinyayê hukm didine meşandin û dinya xira kirine. Gava yekî misliman were rabê şexsek dawa însana bike ba la îlahe îllallah va dibê evana teror in. Ya win win fesadiya ku win dikin win nabînin. Gêsinê di çavê xwe de nabînin. Basa qirşikê çavê xelkê dikin. وقال موسى û Mûsa got, Înnî ustu bi Rabbî we Rabbîkum, Ez bi Rabbê xwe û bi Rabbê we ez xwe diparêzim. Malûm e Rabbê min jî Rabbê we jî Allah e, lê belê hûn wî ji xwe re Rabbîtî qebûl nakin. Ez xwe bi Rabbê xwe û Rabbê we diparêzim. Ji kê ez xwe diparêzim, ez xwe muhafaze dikim? Min kullî mutekebbîrin, ji çiqa kesê ku mutekebbîr ê ku xwe qurre bike li hember heqiyê û la yu'mînu bi yewmil hîsab û îman û baweriyê bi roja qiyametê newênê, ez xwe ji wî diparêzim. Bi Rebbê xwe û bi Rebbê we ez xwe ji wî diparêzim. Ez hefza xwe jê dikim. Çiqa ê mutekebbîr yanî ê zalim, ê taxût ku dînê Allah Teala Îslamê qebûl nake, La îlahe îllallah nabêje, îlahtiya Allah Teala tenê qebûl nake, ew xwe dike îlah, dibe taxût. Weqala reculun mu'minun min alî Fîr'ewne, Zilamekî bawermend ji malbata Fîr'ewn got, Evî zilamî jî yektumu îmanehu, îmana xwe diveşart. Yanî yekî ji malbata Fîr'ewn hebû, bi dizîka îman anîbû, îmana xwe diveşart. Ewî zilamî got ji wa re, Got, Eteqtulûne reculen, Ma hûn ê çawa zilamekî bikujin got, En yeqûle ji ber got bêje Rabbiyallah, Rabbê min Allah e ne tu wî. Yaw Firewn got Rabbê we ez im. Firewn. Digo Ena Rabbukumul A'la. Digo Rabbê we yê herî bilind û mezin ez im. Mûsa digo na, digo Rabbê min Allah a. Êdî xweyî bi wî bikujin. Evî zilamê bawermend hat. Yaw go ma ji bo go Rabbîtiya we qebûl nakê dibê Rabbê min Allah a ma hûn ê êdî wî bikujin. Ve qed caakum bil beyînat. Û va ji wan e mucîze jî anîna. Avayê mucîzeyê wî dibê ez pêxember im ji cem Allah Teala hatima werin la îlahe îllallah qebûl bikin. Ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nekin hemû îlahê dî red bikin. Ava mucîze jî anîn. Mesela ko palê xwe tavê dibû mar destê xwe dikire paşila xwe de derdixist weke heyvê şewq dida. Carekê Allah Teala kêç bi ser wa de şiyandin. Hezretî Mûsa dua kir Allah Teala ew kêç rakirin. Carekê beq şiyandin. Hatin goya Mûsa got dua bike, Firewn bi xwe got, goya Mûsa dua bike bila Rebbê te va beqa ser me rake em ê îmanê bênin. Dua kir, rakir. Dîsê îman neanî. Carekê kulih, kulî bi ser wa de şiyandin hemû dever bajarê wa, welatê wa bû kulih. Firewn goya Mûsa got dua bike got Rebbê te bila va kuliha ser me rake em ê îmanê bênin. Dîsa Hezretî Mûsa dua kir, Allah Teala rakir ew bela dîsê îman neanî. Ez ji te re bêjim xwîn ser wa dirijand, xwîn. Hemû avê wa bûne xwîn. Kehniyê wa, golê wa, çemê wa werhasil bûne xwîn. Got dua bike bila Allah Teala vê xwînê ser me rake. Em ê îmanê bênin. Dîsê îman neanîn. Ya ew qa mucîze ji we neanîna. Hûn çima îmanê baweriyê nayênin? Ew mucîze jî ji we re anîne min Rabbîkum ji teref Rabbê we. De heger we en yekû kazîben, heger yekî virrek bê, fe aleyh kezîbuhu, virra wî ji wî re ye. Yanî zerara virra wî ew ê ji wî re bê. Lê we en yekû sadîqen, heger î rast bê, Heger Mûsa î rast bê dawa xwe de î pêxember bê, yusîbkum wê bi ser we de were ba'zu lezî ye'îdukum hinek ji wî ezabê ku ji we re soz daye ew wî ezab wê bi ser we de were. Ew ezabê ku ji we re ê acîl jî ê dinyayê jî û yê axiretê jî. Înnallahe la yehdî men huwe musrîfun kezzab ê ku muşrik bê Li ser erda Allah Teala zêdegaviyê biavêje, yanî tişta ku ne heddê wî ye bike, Allah Teala wî hîdayet nake û çiqa kesê ku kezzab bê, îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike, Allah Teala wî hîdayet nake. Îsraf çi ye? Hed derbaskirin gelî temaşevanan. Hed derbaskirin ev a, tişta ku ne heddê te bê, ne îşê te bê, ne heqê te bê tu dest biavêjê de. Weke tu mêvandarî herê malekî, te dît bê mêvan û zêdekarî çênabe. Mêvan û zêdekarî, ma tu dibêjê hev. Mêvan û zêdekarî bikê çê nabê. Yanî mêvan herê malekê bi mêvandarî qet xwediyê malê hesêb nekê weke ku mal mala wî ye hereket bikê. Xwediyê malê qet hesêb nakê. Wî tu ne hesêb dikê. Wê malê bi ser û dilê xwe teb û lev didê. Çi rajê da, çi bidê, çi bikirê, çi bifroşê, ku dê xirakê. Weke ku xwediyê malê nîne hereket dikê. Hesab ji xwediyê malê re nake. Êdî van taxût û zaliman jî avan îro dewletê dinyayê bi yek carê hesabê Allah Teala nakin. Weke ku Allah tune ye. Ha hebûna Allah qebûl dikin dibe ew ji îşê baranê re ye. Bila Allah baranê ji me re bişênê. Dexlê me, geyayê me, taam û fêkî û şînayiyê me şîn bike. Wekî dî eleqa xwe ji me neyênê dibê bila layîqliq hebe, layîqliq, ilmanî. Mana layîqliq çi ya? Yanî bila dîn yanî qanûna Allah Teala bila eleqa xwe bi îş û karê me yî dewletê newênê. Yanî giregirê sarayê ê dewletê çi qanûna çêkin, çi qerara bidin, çi serbest bikin, çi yasaq bikin esil ew e. Bila dîn eleqa xwe me newênê. Ava weke ku ji Allah re dibê eleqa xwe me newêne. Tu li dera heba Em ê îş û karê xwe kin. Xwe dikine îlah, xwe dikine Reb. Qanûna hakimiyetê ew ji xwe re îdîa dikin. Evana ê çi ne? Heddê xwe derbas kirine. Li ser erda Allah Teala Allah qebûl nakin. Yanî wî tune hesêb dikin. Weke ku tune ye. Qîma Allah Teala nayê ya. Te herê malekê. Ey filan keso yek mêvanê te werê û xwediyê malê hesaba ji te neke. Weke ku tu tuneyî muamele bike tê jê re qebûl kê? Wela tu qebûl nake. Tê wî pişta deriyê xê. Te bê biqeşte ji mala min. Qîma te nayê 150 metreqare xaniyê te ya. Ku yek werê mala te û hesaba ji te re neke. Tu wî dirê de li ereba xwe siwar bike. Tu bê wela ez ê bi xêra xwe wî siwar kim heta bajêr ez ê herim. Ez ê wî bibim. Ku di ereba te de hesaba ji te neke. Weke ku tu tuneyî di ereba te de ser û dilê xwe bê. Welê tê di nîvêrê de tê wî peya kê. Rayî peya be ji ereba min. Tê di nîvêrê de wî bihêlê. Lê wextê ku rûnişt, bi edeb û terbiye rûnişt, hesab ji te kirin, hesabê te kir, bi edeb û terbiya xwe rûnişt, tê bi kêfxweşî tê wî bê heta bajêr. Lê wextê ku di ereba te de bela xwe li ereba te bidê, bela xwe li zarokê te bidê, bela xwe li nav çi bikê, bi ereba te bilîzê û xirab bikê, destê xwe bavêjê wir, destê xwe bavêjê wir û ji îşê te biştexilê, çima te hal dikê, çima te hal û ta ji wê, çima te hal û nakê, çima te hal ji. Gotibê heydê peya be ji ereba min. Ya wî dî van serok û mezinê dinyayê îro va partiya layîqliq û demokrasî û komûnîzm sosyalîzm van dewleta va partiya derketina qanûna ku Allah Teala şiyandiya dînê îslamê ku riya Muhammed aleyhî selatu weselam şiyandiya Quran û sunnetê qebûl nakin divê bila layîqliq bê bila eleqa xwe me newênê em ê êdî qanûn û nîzama çêkin filan tişt serbest filan tişt yasaq filan tişt serbest yasaqê Xwedê serbest dikin serbestê Xwedê yasaq dikin. Allah weke got tune ye. Allah ji îşê baranê de ye û xilas. Baran ji me nayê. Şev û roj ne di destê me de ye. Zistan û havîn û payîz, havîn û behar ne di destê me de ye. Dexil, şînkirin, fêkî, taam, kulîlk bidê ew ne di destê me de ye. Ew bila Allah wa çêkê lê qanûn û yonetim destê me de ye. Divê demokrasî. Maneya wê çi ya? Yanî hakimiyet ji milet re. Ê hakimiyeta Allah ma li ku dê? Divê bila hakimiyeta Allah li ezmana bê. Ew hukum li ezmana bike, bike şev, bike biro, baranê bişênê, berfê bişênê, teyrokê bişênê me ne tijê de. Ew destê wî de. Ew bila qerarê bidê. Bila tavik bê, bila ewr bê, bila baran bê, bila şilî bê, ew destê wî de. Hûn nikarin mudaxeleyê wê bikin loma hûn wê ji Xwedê re dihêlin. Ku we karîbane wê bike wê ew jî ji Xwedê standibane. Fêmû? Ku oksîjen di destê va serok û mezina de bana. Nedihiştin miletê feqîr oksîjenê jî bidin û bistênin. Oksîjen jî wê pera bana. Wê ew oksîjen depo kiribana ji milet hebs kiribana. Ku av Di destê wa de mane weke benzîn û mazotê wê av jî li wa biha kiribana. Ha dîsa av kine min kontrola xwe de li bajara mesela tamam din lê ne wilo zêde baye. Dîsa av heye. Avê bi timamî nikarin bikine min kontrola xwe de. Fêkî û taam Dar tewl go kulîlk bigirin fêkî pê bê çê bê go destê wa de vana wê dîsa wê kesê go xwestane wê baxçê wa kirbane go fêkî bigirê ê dî nediştin fêkî bigirê ê yaw ne destê wa de ya. Allah Teala wetê go xwest bi yek carê wa dara wa dar tewla fêkî û kulîlka pê ve çê dikê û gava nexwazê seqemekê qeşakê bişênê hemû wa pûç dikê û demjê diqe. Ya qewmî, evî zilamê bawermendê ji alê Firewn, malbata Firewn ku bi dizî îmana xwe diveşart, ev dibêje, ev gotinê wî ne. Ya qewmî, ey qewmê min o, lekumul mulk el yewm, îro mulk ji we re ye, zahirîn e, hûn bi xelebet in, îro niha hukum destê we de ye. Mulkê Misrê destê we de ye, fil arzî li ser wê erdê. Tamam niha Mulkê Misrê, kontrola Misrê destê we de ye ey Firewn. Niha jî Amerîka û Îsraîl, Avrupa mulkiyeta dinyayê hema bêje kontrola dinyayê hemû kine bin destê xwe de. Bi sîlahê xwe, bi her hawayî kine bin kontrola xwe de. Êdî femen yensuruna min be'sillahî în caena heger ku ezabê Allah Teala bi ser me de were êdî kî wê me jê xilas bike? Ma Firewn kontrola Misrê ne destê wî de bû. Allah Teala Firewn û ordiya wî di behrê de nexeniqand. Sîlahê Mûsa. Û eskerê Mûsa weke yê Firewn tune bûn. Yanî teknolojiya wî, sîlahê wî, îmkanatê Mûsa û wa Benî Îsraîliya nebûn. Bi qeweta zahirî nikarîbûn pê li mucadeleyê bikin. Lê ji dereke ku qet û qet hêvî nedikirin Allah Teala bela bi ser wa de şiyand. Hezretî Mûsa digel qewmê xwe hatine ber behrê. Tor dîsa qewmê wî goya Mûsa gote berê me da tehlûkê. Got vaya Te me ji Firewn te got ez ê xilas kim, te me anîne ber behrê, va Firewn û ordiya xwe pey me ne. Ana êdî me bigire wê yekcarî dî me îşkence bike. Me fîrar kiriye wê yekcarî dî me îşkence bike. Û va behre wê çawa bê? Heyra got Rebbê min piştî berê min daye vê behrê, Rebbê min wê rê kêşanî me bike. Got xwe ji rehma Xwedê bêhêvî nekin. Yaw Allah Teala berê me da vê behrê. Ê ka hela em sebir bikin bê wê Allah Teala çi bike, wê çi rê bidê me. De wê behra kûr û mezin ê çilo em nizanin. Allah Teala emrê Mûsa kir goya Mûsa got ku palê xwe li behrê bixe. Ku palê xwe li behrê da bi izna Allah Teala rê vebû. Behr jeb qelişî. Weke çiya bi ser hev ve çû, bi ser hev ve çû û behr ji wa re vebû. Mûsa û Ben Îsraîlî di behrê re derbas bûn. Allah Teala goya Mûsa got behrê wilo bihêla. Ku wê Firewn ew bidine peyta, ew ordiya xwe hatine nîvê behrê û behr Allah Teala li wa gihande hev, hemû di behrê de xeniqîn. Û wa Benûîsraîliya bi çavê xwe dît. Ava mêzine ma va Benûîsraîliya ma zanîbû ku wê tiştek halo çêbibe. Ma Firewn xeyal dikir ku wê bi şiklekî halo herê hilakê. Na, haydî kafirê niha jî ev Orta Doğî, xulamtiya Ewropa, NATO dikin. Dewletê Rojhilata Navîn hemû bi yek carê xulamê Ewropa û Amerîka û Îsraîlê ne. Di binê NATOa wa de ne. Awane axan in, ev jî xulamê wan in. Bi wa sîlehê xwe yê giran û bi wa atoma, bi wa fûza, bi wa kîmyesala, bi wa teknolojiya xwe, bi ekonomiya xwe, bi eskerê xwe, bi her hawayî dinya xira kirine. Dewletê Îslamê nîn in. Ev dewletê Rojhilata Navîn jî di bin emr û fermana wa de ne. Xulamtiya wa dikin. Hanê hazir mislimanekî gorabê yê bê ya ez ê bi vê Ewropayê re, bi vê NATOyê re ez ê çawa mucadelê bikim? Atomê min nînin, sîlahê min nînin, înterneta min nîne, uydiyê min nînin. Ez ê çawa bikim? Ya nebê ez ê çilo bikim? Tu ji dil raba îmana te bila hebê, tu cîhadê, mucadelê bi va kafira re bika. Allah Teala bê çawa derî ji Mûsa re vekir, behr jê re qelişand, wê ji te re jî rêkê vekî dî bê çawa em nizanin. Yanî wê çilo çêbe em nizanin. Welahasilî kelam hingî jî Firewn bi teknolojiya xwe, bi sîlahê xwe, bi sinetê xwe ve, bi eskerê xwe ve, bi ordiya xwe ve, bi ekonomiya xwe ve, bi her hawayî zêdetir bû ji Benû Îsraîliya û ji Mûsa. Lê belê Allah Teala sîlaheke ku wî qet hêvî nedikir hate pêşiya wî. Bêmû. Qale Firavnu, Firavun got, Ma urîkum îlla ma ara. Ez şanî we nakim îlla tişta ku ez dibînim. Yanî ez fikirê xwe ji we re dibêjim ku çi ya? Mûsa bikujin. Çare kuştina Mûsa ye. Wa ma ehdîkum îlla sebîle reşad. Ji riya rastiyê pê ve ez rê nadime ber we. Firewn got ez berê we dime riya rast. Mezin Firewn jî dînek, rêgek, qanûnek, nîzamek li ser serê miletê Misirê çêkiribû. Îro dewletê dinyayê jî eynî ew in. Qanûnê Allah Teala Îslamê qebûl nakin. Wa ji xwe re qanûn û nîzam derxistiye bi navê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê. Ya dev de ji dewletê Ewropa berde ji xwe vana dewletê kafiran e. Dewletê Rojhilata Navîn goya dibê dewletê Îslamê ne na. Ya wa wana jî çûne qanûnê xwe hemû ji Ewropa anîne layîqliqa wan demokrasiya wa komûnîzmê ya wa hemû ji Ewropa anîne. İstanbul Sözleşmesi filan meyvan. Wa qale lezî amena ewê ku îman anîbû ji qewmê Firewn got ya qewmî ey qewmê min o Innî axafu aleykum ez ji we ditirsim ez li ser we ez î bitirsim misle yewmil ehzab weka roja ku Allah Teala ew kafirê beriya me ev qewmê beriya me birine hilakê ez ditirsim ku eynî tişt were serê we jî. Misle de'bî qewmî Nûh weke tişta ku bi serê qewmê Nûh de hatî we Ad we Semûd Tiştê ku bi serê qewmê Ad hatî, serê qewmê Semûd de hatî, Wellezîne min ba'dîhim êt pey wan e. Ez ditirsim ku eynî ev tiştê ku hatî serê wan e, were serê we jî. Êdî vegerin ji vê rêya xwe. Îmanê bi Rebbê Mûsa bênin. Wema Allahu yuridu zulmen lil ibad. Allah Teala naxwaze ku zulmê li ebdê xwe bike. Lê belê ew zulmê li xwe dikin. Allah Teala naxwaze ku ebdê xwe bibe hilakê zulmê û ezab ser wa de bişênê. Lê belê ew xwe musteheqê ezab dikin. Î pêxembera min ji wan re dişêne, wî pêxemberî qebûl nake, ê helbet ma naxwe wê Allah Teala bihesêne. Îro dewlet emrekî, waliyekî, qaymeqamekî ji te re bişêne û miletê wî gundî, wî bajarî li ber wî qaymeqamî, walî rabin, wê dewlet ji wan re hesêne. Na, yaw dewlet jî însanekî weke te ya. Dibê tu waliyê min qebûl nekê, tu li ber qanûna min, waliyê min, qaymeqamê min tu rabê, dibê ez ê werim te teror îlan bikim, ez ê te bikujim. Yaw dewlet jî însanekî weke te ya. Qanûna ser serê te çê dike? Yaw ez ne mecbûr im îtaata te bikim. Tu jî însanekî weke min î. Çima ew însanê weke te tê serê te diperçiqênê gava tu qanûna wî qebûl nekî? Dê bila Allah Teala pêxembera ji me re bişênê, em wî qebûl nakin jî û bila ezab neşênê. Na wela wê ezab bişênê. Qîma Allah Teala nayê ku li ser erda wî hinek rabin şirîka jê re çêkin, yanî qanûna wî bê em qebûl nakin, em ê qanûn û nîzama çêkin. Yaw Allah Teala qebûl nake. Xilasî dî. Wa ya qewmî, ey qewmê min, innî axafu aleykum, ez ditirsim li ser we, yewme tenadî, ez ditirsim li ser we ji roja qiyametê. Navekî qiyametê roja gaziyê. Ku gazî dikin. Hengî deng, gazîkirin zehf dibe. Mesela ehlê cenetê û ehlê cehenemê gazî dikin. Wey xweşî ji ehlê cenetê re bê, wey ezab ji ehlê cehenemiya re bê wilo deng hengî tê kirin, tê bakirin îdî navê wê rojê bûye roja bakirin û gazîkirinê. Ez ji wê rojê ditirsim ku di wê rojê de hûn bikevine cehenemê de. Yewme tuwellûne roja ku hûn ê pişta xwe bizîvirênin mudbirîn, hûn ê ji meydana hîsabê hûn ê herin bal cehenemê ve. Ma lekum minallahi min asîmin ji we re nîne ji ezabê Allah Teala ku yê ku biparêzê. Kes nîne ku wê rojê we ji ezab xilas bike. Ve men yuzlilillahu kesê ku Allah Teala wî bibe dalaletê wî ji rê derxê, fema lehu min hadin ti kesekî ku wî bêne ser hîdayetê tune ya. Yanî kesê ku Allah wî ji rê derxê xwe musteheqê dalaletê kiriya. Îdî Allah Teala jî wî ji rê derdixê kes nikarê wî bêne ser ya rast. Belê. Gelî temaşevana em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî ya Facebookê bi dawî bikin. Bimînin di xêr xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.